Digel hatina Serokwezîrê Iraqê bo xala sinûriya Îbrahîm Xelîl, cardin rêgirî li hin ji dezgehên ragihandinê hate kirin ku derbazî nava xala sinûrî bibin û vê yekê jî rojnamevan dilgiran kirin û dibêjin karekê xerîb nîne ji ber ku hemî caran ev serederiye digel me de dihête kirin û hest bi binpêkirina yasayan nakin. Seredeniya Gumrika Îbrahîm Xelîl layenên emniyên Gumrika Îbrahîm Xelîl digel dezgehên rojnamevanî de îro ji bo rûmalkirina seredana Kazimî Serokwezîrên Iraqê yanî tiştek eger bêjim tiştekê namo nîne tiştekê xerîb nîne yanî ku ew kalanên ew kanalên ragihandinê dezgehên rojnamevanî yên serê parta desthilat li deverê venebin hemû cara ev serederiya digel tê kirin hemû cara rêgirî lê tê kirin hema baş ew em nehatîne qutan baş ew em nehatîne girtin. Yani em rêgirî kirinek bi tiştekî gelek asê yani em fêrî wê çendê bîn. Tenanet li şerê Daeş jî rêgirî her kanaleke ser parta desthilatê venebel devera Behdînan rêgirî lê hate kirin. Deverek li Behdînan heye bijne devera heramkirî li ser medya ke eger bi ser hizba desthilatdar vê deverê nebitin. Ew jî Gumrika Îbrahîm Xelîl e. Melefekê hind hestiyar li devê hizba desthilatdar li vê deverê. Melefekê hind girtiye, melefekê hinde hind tundatî ser derî gel da dihête kirinê. Xwe wisa diyar bitin ku tiştên gelekên hestiyar tê danin. Hemî dema rêgirîn me dihête kirin, nanin biçin nav gumrikê de. Eger serdan çend giring bitin. Ev rûke me ya me bi çavê xwe dîtî ku dema Mistefa Kazimî hatî çûye nava gumrikê de rêgirîn me tîmên rojnamevanî hemî hate girtin. Ji bilî çend medyayeke ser bi hizba desthilatdar li vê deverê nebin. Heta rêgirî li tîma kenalê ser bi hikûmeta Iraqê jî ve hate girtin. Nêra biçin nava gumrikê de. Ji ber wê çendê jî ev e ne hest bi çendê dikin ku pêşilkarî beramberî rojnamevana çi ye. Ne şiûr bi çendê dikin ku qanûnekê binpê dikin. Ev roj wekî hemî carên dî ku Mistefa Kazimî ev roj seredana derwazê Îbrahîm Xelîl kir. Me ku rojnamevan gelek car peywendî bi ragihandina vî derwazeyî kir ku rêkê bi me bidin biçîne nava vî derwazeyî romala xwe bikîn. Belê bi mixabinî ve bersiva me nedaye bi hîç carekê. Li ser vê çendê me peywendî bi berpirsê ragihandina xala sinûriya Îbrahîm Xelîl kir û bas li egerên rêknedanê bi rojnamevanan kir. Helbet her yanî eger mirov piçekî lojîkî berê xwe bide ber vî babetî yanî desthilata me danîne meselen em hukmê protokola reîswizera dikeyn ev e dîv protokola reîswizera bû hîç kenalekê ragihandinê jî netextiya hatina Kazimî kiriye ya ku hazir bûn li wêrê. Hîç eger her kenalekê textiye kiribî wê gavê maf heye bes hîç kenalekê textiye nekiriye û hîç bîrîş ragihandinê bû ev e girêdayî protokola cenabê serokwezîrê Iraqê. Di piraniya kar û çalakî û seredanên berpirsan ji bo xala sinûriya Îbrahîm Xelîl ev serederî ye. Digel hin ji rojnamevanên ne ser bi desthilata Badînan ve dihête kirin û baştirîn grove jî ji bo vê yekê li demê seredankirina Mistefa Kazimî bûye ji bo xala sinûriya Îbrahîm Xelîl. Zêrevan Gulî, Badînan, ez Zaxo.